Di şefeqên bi mij de penaber xewnên xwe dadiqurpîne. Di êvarên tarî û sar de xwe li xewnên xwe dipêçe û li çirûska dilê xwe digere. Xembariya xwe bi pesarên êşan ve dadiliqîne. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Arya Hacî di xelekeke nû ji bernameya Bihişta Bê Sêv de li gel we me. Guhdarên hêja, ti hostayî ji rengên tabloya penaberiyê re nabê. Derbider dema tabloya xwe bi rengan dixemlîne, tim rengê reş bêhtiriya rûberê tabloyê dibe. Derbiderê me şêwekar e, lê tenê di wêneyên hunera xwe de rengê reş bi kar tînê. Mêvanê me karîkatorîst Cewad Murad e, ciwanek ji xelkên gundewarên derdora bajarê Dêrikê ye. Çîrok û bîranînên zaroktiya xwe li tax û kolanên Şama paytexta Sûriyê bi cî hiştine û penaberî Herêma Kurdistanê bûye. Guhdarên hêja, du coreyên penaberiyê hene. Gelek mirov di welatê xwe de penaber in û mêvanê me ji ber ku li Şama paytext wek penaber xwe didît, neçar bû ku berê xwe bidê Herêma Kurdistanê da xewnê xwe li xwe bipêçe. Em ê li pey rengê xêzên pênûsa karîkaturîstê Kurd Cewad Murad bikevin ku qonaxa dawî ji xîmava xama wî wê me bigihînê kî pesarê. Destpêkê silav û rêz ji karmendê Radyoya Hîvî re. Her kesekî ku guhdarê me dibe û gelek kêfxweş im ku ev radyo li Dêrka hêja ew bajarê xweş çêbûye û derfetekî didê ew kesê ku ji va herêma dûr ket bikare dengê xwe biguhîne xelkê xwe. Navê min Cewad Mirad, ez ji kurê Abdullah Elî me. Li gundekî navê Kengelo çêbûme. Gund jî nêzîkî herêma Dêrka Hemko ye. Heke heke ez ne xelat bim dor sala 1984 babê min mal anî Şamê, mala xwe koç kir çû Şamê. Em ji hingî ve jî Şamê li Şamê ma. Yani min wê de xwendina xwe temam kir û min min kuliya adab xwend. Qismê asar pey were min meheda Mehda Edhem Ismaîl ya ya hunerê ciwan min temam kir û heta sala 2012 ez hatim Herêma Kurdistanê û niha li Hewlêr ez li Hewlêr dimînim û mala min vê de û vê de karê xwe jî dikim. Karê min jî bi warê karîkater û anîmêşn de bû û niha jî her berdewan e ew ew kar. Li çamê min televîzyona Spêston min kar dikir. Û niha jî li Hewlêr eynî wî karî dikim. Çi karîkatur be an jî çi çitê girêdayî bi animation de, eflam karton de. Ekî de firqe û cudayî neqaba dera ku tu lê çêbûyî, dera ku yek lê çêdibê û mezin dibê û her derekî dî de heye. Yanî tu zanî mesela ji bajarekî heta bajarekî mû diçê firq firq çêdibê. Ka bêje yanî nexwestin mû ji welatekî here welateke dî dewlet ji dewleta yanî çi edat edatê wa zimanê wa hemî tê guhartin. Yanî tev got meselan em hatin Hewlêr Hewlêr hemî kurd in û herêmekî kurdî ye û gelek kevnare ye jî lê tu zanî firq neqaba zimanê zimanê soranî û kurmancî de hebî. Wextek xwar heta miho miho taze fêr dibê zimanê wa. Mutaze min xweş bi rehetî wara bide bistîne ew kesê ku nav cehda be nav şixula be cîranê min hûne ew jî firq hebî tê de ekîd e mesela meselete îctîmaî jî komelayetî ew jî hene ew ferq jî hene kedan û standin xelkê hevdor e. Wextê yek ji mala xwe derdikeve hewl dide ku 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 tiştna dest xwe de bibe, xiradna xwe re bibe, belkî ew ew xirad pişkî wî qayim kin, xurtir kin ku ew here xerîbiyekî, here ew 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 dûrbûna ji mala xwe, ji hara ku tê de mezin bî, ji wî bajarî. Fetkarê xwe dinim kan ji xwe re tiştna xwe re bibe, xene belkî alîkariya bike di vê xurbetê de. Welê her tiştî dilê xwe de dibe. Yanî tişta nikare bi destê xwe de rajî de dilê xwe de dirajî de. Û ew tiştê ku ku dilê xwe de dihilê car cara lê giran bin, dikelin. Yani dikelin dilê min têşînê pê. Belkî erê yani ez ne zû ve ji welat derketime. Ez ne zû ve nebî yani nebî du sal inşa gelekî dûr nekevê. Welê bi rastî yani car cara ew bîranînê min hûne, hevalê min hûne, ehlê min hûne. Tîm bîra min hûn min gelekî pê têşê. Û wî çaxê min dizanê min ji welatê xwe dûr kevê. Carna ez ji xwe pirs dikim, erê çawa mesela ev ev e sînor e, ev e erd e. Çawa ez nikarim vegerim welatê xwe? Çawa ez nikarim ez îro herim hara ku ez lê bûme ez herim nav ehlê xwe de siba xwe biqedînim, ez herim cem ew kesê ku ji hej wa dikim, hej min dikin û ez vegerim. Lê sualekî her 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 car ez ji xwe pirs dikim jî lê ez nikarim cewab bersivekî xurt ez jê re bînim. Çend tişte alîkariya min kirin ku ez dikarim îro jiyana xwe berdewam dikim û yanî pişkî bi rehetî weke tu bêjî belkî ya yekê şixulê min şixulê min baş e li Hewlêr ya duwê gelek xelkê me xelkê me yê Sûrî vê de hene çi Kurd bin çi Ereb bin ew danûstandina we re pişkî bêhna min fere dikî ya sê belkî ya herî giring û muhimtir tişt ku hevîkîna min jî tev min e û ew ew jî gelekî bi rastî min qayîm dike yanî tenê gava gava min li malê ew kesekî kesekî ku ku min lê mirtah e ew dihêle ku min nefikire ka derve çi heye ka ev bajar çi bajar e ev welat çi welat e. Taban ji ber ku divê divê her kesek alîkariya xwe divê qayîm be divê xurt be. Ev mişkilê gotin serî wî zû zû wî neşkîn. Em divê wî neşkîn bil esas yanî. Lê dîsa dimînê yanî min dixwast ku ev mal ev malbata ku min min heye ev ev hevalê min hevjîna min ger dera ku ez ez lê bûme. Belkî yanî her kesek xwe dibîne xerîb her welatekî pişekî neheqî li wê welatê ku lê bûyî yanî lê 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 dimîne neheqî lê dike welê her însan bîra dera ku lê dera ku lê mezin bûye lê çêbû her însan bîra wê dike. Belkî ji ber wê ke divê her car min bijîm û spasiya wî bajarê ku min niha niha min niha lê ye ew bajar ku destê xwe ji min re vekiriye û min dikarî bişixule min dikarî lê mala xwe veke min dikarî bi eman û silametî here here were yanî roja xwe biqedîne. kes bê sinc û sebeb ji welatê xwe naderkeve. Komek tişt hebe ku hişt ku ez ji Sûriyê werim Herêma Kurdistan. Ya yekê ekîd ew şerê ku çêbî, ya du ya herê ya herê gelek tesîra xwe li min kir bi şeklekî yanî bi şeklekî gelekî xuyayî. Mesela te ew ew kompanî ku me li we îş dikir, ew televîzyona me li we îş dikirin gelekî êdî tedarî digihandin me yanî em hem dişixuliyan û me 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 hemî me hemî karê xwe dikir ku ev şixul baş were welê va şirke carina ji ber ku wedayê şer e û yanî weke weke tu bêjî bi minetiyê xwe mot kiran û ka her em şixula de didin we de bişixulin û ew heqê ku em em misteheqê va heqe nedidan me ji ber ku min jî biryar da xelas eger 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 ez ez cihekî me şer lê he û kuştin lê he û neqencî lê he û tev lê jî mû dişixulê yanî carna qesif hebî carna tirsa teqîna hebî welê jî em çiwan şixulê xwe lê xwedana va şixule carna qedrê vê çîroka nedigirtan nizanî ka bi çi şeklî bikarin xwîna me bêhtir û bêhtir mijin hingî min biryar da ez rabim derkevim. Ez hatim herêmê teqrîben ez ez min xwestibî ev jî yani her yara min bî min xwestibî û gelekî gelekî min dixwestî ji wir bide yani em jiyana xwe hevdu re berdewam bikin. Muhim bî ji min re ez zû zû vî tiştê pêk bînim. Min zaniye belkî ew zirûfê ku welatê Sûriyê derbas dibê nema alîkarî dikin ku ez vê vî tiştê pêk bînim. Meseleta şixula de, meseleta ka heta kengî min dikarê amin bê di vî welatê de. Ez hatim hê dergestî wî yanî min fetreyek din kar kir. Pê wê re min karî ez ez haziriya xwe û zewacê bikim. Min li vê dê li Hewlêrê ez zewicîm û min mal li vê dê vekir. Hevjîna min jî li vê dê kar dike niha. Ew jî ji bajarê Hesekê ye. Me طبعا يعني اختلاف يعني اختلافك اجتماعي نقبا سوري وهرێما کوردستان ده هەیە وەلێ نه يعني وەلێ بەلکی ئەو ئەو بەرگ و gelek خەلکی سووری vê de hene gelek kurd vê de hene gelek ereb vê de hene pişkî wê çitê wê çitê kêm dikin wekî jî gelek xelkê herêmê hene belkî bi erebî dizanin ji ber ku belkî pişkî hatine Sûrî hene gelek hene Sûrî mane bi sala Sûrî mane Şamê mane fe wa der nas dikin wa der nas dikin ev tiştan dihile ku muhim nêzîkê hev de bi île hedin me min zarok neanîne û bi rastî belkî ev tiştekî muhim e ji min re ez ez ebeden ne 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 amade me ku zarokekî bîne vê halê ku ku ne bes Sûrî ev cîhana cîhanekî xirab îro ev jiyanekî xirab e di vî cîhanê de. Meseleta zaroka ne meseleta çima ez li dervê welat im lê mesela çima ez îro di vê vê zerfê ha de rabim kesekî dî bînim û hê tiştek jê re hazir nekiriye û esasen çiqa min jê re hazir kiribî jî belkî tişta derdora me nehlê nehlê ku ew zarok bi jiyanekî xweşî mafê xwe ke însan yanî mafê xwe hemiya bibe. Di vê rewşa xerab de. Ya ku Sûrî tê de derbas dibe. Yani ne bi hesanî mû dikare bêjê her kesekî ka mîna an derkeve. Ji ber ku meseleta şer e, meseleta kuştinê ye û xerîbî jî ne bi hesanî ye. Yek ji welatê xwe derkeve, şeperzayî heye, feqîrî heye. Eger yek çend roja ma bê şixul, yani belkî hezar carî dimire rojê de. Lê tişta ez dikarim bêjim eger tu mayî an tu derketî bila însan gelekî mihawele bike minê paqij. Bila minê paqij, bila ev qirêja vî şerî nekeve dilê wî de, bila pê pîs nebe. Bila yani bila bizane saman, therweta însanî her însan bi xwe ye. Ka wî însan çi xwendiye, çi kiriye, çi kar kiriye, çi dikarê bike. Û her kesekî yani bi reya min her kesekî ku zîrek û paqij bê, li ku de bê, çi di erdê bê, dikarê momekî pêxê, dikarê derdora xwe pê rehmî bike. Xurbet û xerîbî wek newalekî kûr e di jiyana mirov de. Newaleke tu li vê alî çita çûyî hemî li vê alî dî ye. Newaleke jiyana te îro li vê alî ye û hemû çita te hijê kirî û çita xweşî bî û nexweşî bî li wê alî dî ye. Destê min destê min nagihîde yanî gelekî yek dikeve di vî şerê şerekî nav xwe de yanî nav xwe de şerekî dikê ka ka çima ev çi tane bûye. Pirsine mezin tin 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 baleyekî û nika bersiva we bide. Yanî eger yek yek nikare bi va tişta mualece bike her nayê mualece kirin bi rastî bes divê tiştina beremberê wê xulqîne qene bikare vî jiyana xwe qedir imkan bi xweşî derbas bike her yanî her insan jiyana wî yek car e febila mihawele bike jiyana xwe bi xweşî û paqijî derbas bike. Ne ser hesabê xeynî xwe bê ne ser hesabê xwe jî bê yanî tiştek welê îtîdalek tê de hebe. Weke dî jî tecrübekî rastî yanî her ser xwe bêjim tecrübek gelekî tecrübek gelek kûr bi mûtê de derbas bî. Mû gelek kese nas dike çavê mû de bin çiya. Gelek kesê çavê mû de çiya bîn dikevin dibin erd yanî her ew jî ew jî tiştekî zehmet e gava tu pîşayekî mû zanê me ne mû dizanê ew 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 kesê ku mû mû çavekî difekirayê de hate guhartin û çawa xeyirî gava mû dibînê kesek wê alî hanê min ser got weke newalekî ye wê alî kesek he tedarî digihîde an nexweşî derbas bî li te nikarî arî wî bike ew gelekî zehmet e bi rastî. Lê her jiyan ew e xweşî ye û nexweşî ye her jiyan ew e meselen carna mû nêzîk e carna mû dûr e divê divê berdewam bê divê ya herî baş ev berdewamiya hanê bi paqijî û bi rehetî be. Careka dî spas dikim ji bo Radyoya Hêvî FM. Navê we jî gelekî xweş e. Hêviya me ew e ew rojê werin xweştir bin ji rojê çûyî. Zor spas dikim.